Eûzû bîllahî semî'il elîm mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve bihî nesteîn. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yehtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Eve dersa 41 ye ji kitêba El Fewaîdud Diyaiye ku meşhûr di nav feqiya da jê ra dibêjin Mele Camî ya jî Molla Camî. Erê qurba. Wema yequmu meqamehuma Didî esbabê men'a serfê jimart. Got edl e, wesf e, tenîs e, e, marîfet e yanî elemiyet e û yek jê jî wema yequmu meqamehuma û ew may ku qaîm dibe di meqamê her du illeta de. Malûm e ew jî di don e. Cem' yanî sîxa muntehayê cumû'a û her du elîfê tenîsî. Elîfa meqsûre û elîfa memdûde. Di Şerhul-Muğniyê de tê bala we teva digo kezake wahidetun qamet meqamehuma felcem'u ve elifet tenîsî tecwîbu. Ev her du illetê hanê tê bi wezn di wir de îfade kiribû bi ser edlun wesfun te dî bi wezn dibêje ya feqiye bi ser va ev ya jî ziber dikir. Ka em nizanim hûn ziber in ne ziber in. Feqiye van şi'ra tev ji bo ku esbabê men'a serfê tê tev top bibi anî vê şi'ra hanê jî ziber dikir. A wema yequmu meqamehuma. Biranê hêja munasib, uygun, laiq ev bû Ev ma yequmu meqamehuma di berî we hukmuhu da zikir bikin. Were nayê zêhna we jî. Ana te dî ku mewan'ê serfê nehin. Edl, wesif, tenîs ev ev ev. Got ne? O di dû re ku we hukmuhu el la kesre we la tenwîn. Di dû wî re got wema yeqûmû meqamehuma. Were ye. Heq ew bû, laiq ew bû, munasib ew bû ku ev wema yeqûmû meqamehuma di berî hukmuhu de zêde bikirina. Yanî zikir bikirina. Sebeb Çunkî te dî ew esbab beyana ew tiştê ku mubhem maye, mubhem. Di behsa tarîfa xeyrê musarifê de. Ê ew mabû. Ê din te dî te tev qal kir. Te got fel edlu binê binê. Yanî daha rastî ku wan her neh illeta dijmêrê ya. Dijmêre pêşî. Te dî pê ket Got îca ew çi ye? Te dî edl çi ye, wesif çi ye, tenîs çi ye, ev e, ev e, ev e. Di wê ortê de got we hukmuhu ella kesre, di dû wî re got we ma yequmu meqame. Erê, adê heq ew bû ku di berî hukmuhu de zikir bikirine, çunkî ev ya beyana Wî mayê ku musennifê mubhem hiştibû di behsa tarîfa xeyrê musennifê de. Tev têketana rex hev bû. Lê. Di behsa tarîfa xeyrê munsarifê de mana wî ew bû du qeyd mubhem hişt. Di qeyd di behsa tarîfa xeyrê munsarifê de mubhem hişt. Yek jê min tis'în ka binê metnê de heye. Tê min ilelîn tis'în. Tis'în berî derse du ders berî vana. Got min ilelîn tis'în. Kullema ijtemaat sintani minha fema lisserfi teswîb. Tamam? Min ilelîn tis'în. Ez ne şaş bim wer digo. Yek min tis'în. Tis'în tune bû. Ê di doya ma yequmu meqamehuma. Ne? Ma yequmu? A. De ê evvel anî çewa kir? Tê go ve hiye edlun eve eve eve. Wê îbhama hanê rakir. Wê îbhama hanê rakir. Ê ev ya jî ev ya jî heqê wî ew bû ku beyana te dî ê sanî jî bikine qeyda sanî ha. Ku divê ma yequmu meqamehuma ne? Di kêleka wî de bigotana. Ê ku di kêleka wî de bigotana halîle te dî dikete pêşiya hukmû. Nizam çêbû çênebû. Dême sebebî em dibên munasib ew bû ku ma yequmu meqamehuma di berî hukmû de zikir bikin. Çimkî beyana wî tiştê ku musennifê mubhem hişt di tarîfa xeyrê musennifê de. Çi mubhem hişt? Tê di qeyda. Yek jê min tis'in tê min ilelin tis'in. Yek jê ev, yek jê ma yequmu meqamehuma bû. Bû? Ê ku got we hiye edlun we wesfun we tenîsun ev ya îbhama ê ewel rakir. Îbhama a ê ewel rakir. Ê ma ê din ê ji laiq ew bû ku em ma yequmu meqamehuma di cembê wî de zikir bikin. Di kêleka wî de zikir bikin. Ê ku di kêleka wî de zikir bikin ne dikete pêşiya hukmû. A minasib ew bû. Tey çiqasa munasebet di navbeyna cumla de, di navbeyna kelîma de, heta û heta navbeyna herfa de hebe ew qeder meqbûl. Çêbû bavê. Îhdahuma a ve ma yequmu meqamehuma. Eyil illetul vahidetul letî tequmu meqamel illeteyni Minel ileli tis'i illetani mukerreretani qamet kullu vahidetin minhuma meqamel illeteyni litekerrurihima. Çêbû? Îca ev jî îşaretê bal çi vekir zanî? Ha bi vê tefsîra hanê Ku got eyil illetul wahidetul letî. Îşaretê bi bal wî tiştê ku musennifê mubhem mucmel hiştibû di tarîfa xeyrê musarifê de ne. Tê li wê de de ewha gotu ew wahidetun ew wahidetun mîna teqûm meqamel illetê ne. Ev yek. Îşaretê bi bal wê tefsîrê va ye. Ev ev tefsîra hanê. Îşaretê va tefsîla û ê mucmelî va ye. Ev yek. Û ê dida ma mayê mewsûlê. Erê. Ê sisêya mewsûl di vir de ji bo ehdê ye bira ezîz. Tê di wir de bihurî. Îşaretê bal ê pêş va. Ya deme her tefsîrek Îlla faîdenê wê hene birayê ezîz. Eh, dême di vê tefsîra hanê de jî ku got eyil illetul wahidetu eh, sê îşaret hene. Sê îşaret hene. Yek jî îşaret kir ku vira tefsîla ew tiştê ku mucmel mubhem hiştibû di tarîfa xeyrê munsarifê de. Ê di doya Ku ma mayê mewsûl e, tê wa ma yequmu meqamehuma. Tê got ey l-illetul wahidetul letî. Bi mewsûletî mane kir. Ne? Ji xwe ma biraqe yanî tê we men we ma we el tusawî ma zukî. Yani ji bo muzekkera re ji tê, ji bo muennesa re ji tê birayê ezîz. Loma got ey l-illetul wahidetul letî tequmu meqame el-illeteyni. Ê sisêya ku mewsûl di vir de he ji bo erê. Ehdê ye kalê. İnşallah çêbû. Ez ji bo ehdê tê go min el ilelî tis'î. Min el ilelî tis'î. Ew ji wir derket. İnşallah çêbû. Deve eyil illetul vahidetul letî tequmu meqamel illeteyni min el ilelî tis'î. Ji ilelê tis'e. Ji ilelê Tis'e, Ew illetan du heb illet in. Du heb illet in. Mukerreretanî tê du heb illetê mukerrer in. Ya heqîqeten ya hukmen mukerrer in. Tê hinek sîxê muntehayê cumua hene, cumua tê de tekrar nebûye ne. Mesela vê mesacîdê. Mesabîhe. Mesacîde û mesabîhe. Ev her du jî ê ku cemiyet tê de mukerrer nebûye. Ha, lewma min got heqîqeten ya hukmen. Illetanî mukerreretanî ku qamet kullu wahidetî minhuma her hebekî ji wan qaîm bûye, qaîm dibe Meqam el-illetê di ciyê di illeta de. Çima kalê qaîm di meqamê di illeta de? Golî tekerrurî hîma. Ji bo tekerrura wan kalê. Ew her du illet tekrar tê de çêdibe birayê ezîz. De îca Mesela ku çima sîxa muntehayê cumua qaim e di meqamê du illeta de? Elîfê tenîsê çima qaim in di meqamê du illeta de? Ulemaa îxtîlaf kiriye. Yani xwestine têxin qalibê. Xwestine ew ka tedî xeyrê munsarifê neşkêlo. Xistine qalibekî. Ha mesela nuhat wek me got îxtîlaf kirine. Di sebebê quweta cem'ê di sebebê quweta cem'ê û elîfê tenîsê di men'a serfê de kalê. Hinka gotiye Ji bo ku qaim e he di meqamê du sebeba de. Çi meqamê di meqamê du sebeba de? Çimkî carekî din he yani nihayeta cem'u mukessera ye. Carekî din bi cem'u teksîrtînî nayê cem'kirin. Ev yek. Carekî din Bi cem'u teksîrtînî nayê cem'kirin. Çimkî tişt gavê ku bigihîje paşî, bigihîje kemala xwe pir quwetlî dibe. Tamam? Were quwetlî dibe, te dî loma ku ketiye ciyê di illeta. Ê hinka jî musennif wek musennifê gotiye bi sebeb tekrara wan. Bi sebeb ha ji bo tekerrura cemiyetê wek ku min got heqîqeten ya hukmen. Heqîqeten ê ku bi heqîqeten tê de cem'a cem'in he du cem'a çêbû min tê de. Ê hinek jî hene ê hukmen dê wek mesajî de û mesabîhe. Tekerrur tişt ku tekrar bibe Wacib didêre quwetî. Wî quwetlî dike. Di muxteserê de ê ku we xwendine hûn dizanin, te dî mesela tekrara musnedû îleyhî. Teqwiye. E hukmê teqwiye dike. Di muxteserê de xweşik qala vî mewzûê hanê dike. Were. Ha, îca ev jî hakeza. Ku ji bo xatirê ku cemiyet heqîqeten ya hikûmet tê de tekrar bûye, he, quwetek tê de çêkiriye birayê ezîz. Loma qaîm bê di meqamê de illeta de. Îca pirê alima jî Gotine ji bo vî hawayî. Ji bo di ahadê erebî de, di mufredatê erebî de nezîrê wê weznê tune ye. Di ahada de, mufreda de nezîrê wê ne tune ye. Tamam? Halbuki hinek kelîme hene. Hinek kelîme di bala xwe dê ke mufred in û hatine li wezna. Sîxa min tayê cum'a vê weznî. Îca wana jî mesela tu lê semanin semanin. Semanin ne wê weznê. Divê semanin şas. Teramî, tey teramîl bildan di serê muxteserê de dîsa vê lefzê hanê derbas dibû. Bû? Ê teramî ew ya jî kalê min eger ana Çendî bûye li wezna sêxa Muntehayê Cumua ema eslê wê ne teramiyê kalê. Eslê wê dema mîmê ye. Eslê wê ha yê xwestiye ma qeblê wê meksûr bibe. İnşallah çêbû. Aha. İca mesela yemanin. El imanu yemanin. Ya filan tişt şeamin. Şeamin. Ava ev jî li wezna sêxa min tayê cumuane tê bêjî kalê min elîf di wan de îwedê ji pêş ya yek e ya a nisbetê ye. Ev wezne hanê aridî ye ev wezne hanê aridî ye îtîbar pê nayê kirin. Kurtê wî yanî hinek kelîme hene di heddê zatê xwe de mifred in û hatine li vê weznê Deme ya şazin ya he wezna wan ardiye ya he eslê wan hawakî din. Evana nabin qadih dar ji vî qaîdê hare kalê. İnşallah ji wer çêbû. Ê ihdahuma el cem'u el balighu ila sîgeti muntehel cumu'i. Tê wek ana me îzah kir. Îca bî carekî dinê tê ku em îzah bikin nake kalê min. İnşallah çêbû. El cem'ul balighu a ku gihîştiye ellezî belege a îla sîgetî muntehel cumu'i. Bi bal sîga muntehayê ê cumu'a ve kalê min. Bû? Yanî îdî ku cem li wê der nîhayet dibînin. Ha yanî cem'u mukeser ê ku careka dinê bi mukesertînî nayêne cem'a kirin kalê min. Çêbû înşeallah. Ava fe innehu e qed tekerrere fîhî el cem'îyetu heqîqeten. Tê me jî nego ew cem'e çi heqîqî çi hukmî. Ê heqîqî ku bil fi'l cem'îyet tê de tekrar bibe kalê de. Heqîqeten. Ke ekalîbe we esawîre we enaîme. Ne? A ekalib cema eklübê. Eklüb cema kelbê. Binî tekrar bike. Esawîr cema eswîretê. Eswîret cema sîwarê. Bazin. Ne? Enaîm cema en'amê. En'am cema ne'emê. Ne'em Te dî heva deve û çêlek û pes. Çêbû ew jî cemiyet tê de tekrar bûye. Heqîqeten. Ew hukmen ya jî hukmen cemiyet tê de tekrar bibe biranê ezîz. Bû? Belê. Kel cumû'il muwafiqetî leha wek wan cem'ê ku muwafiq in ji van ji wê wan cem'a re ew cem'ê ku tê de heqîqeten te dî cem'iyet tekrar bûye. Bû? Ah ku muwafiqê wan in Di kurd de fî ededil hurûfî di ededê hurûfa de ededê hurûfa de wel herekatî we sekenatî di herekat û o sekenata de bû. Tabî mesela hinek tişta belkî hiştiye mesela tiştekî negot vir de. Tê gerekî careka di jî neyê te cem'a kirin. Bi cem'u teksîrî. Vî te jî divê di hurûfa de wek wê be. Di herekat û sekenata de wek wê be û gere wek wan cumû'a jî. Careka dinê bi cem û teksîrî neyête cema kirin kalê. İnşallah çêbû. Ay ay. İja te dî sukûn yek e, go sekenat, sakin yek e, go sekenat bi cem cema kir. Te vê jî ji bo xatirê te dî muşakela wan bi hev re. Ya jî bi îtîbara efrada. He? Ya jî bîna li ser ku eqellê cem'ê di done gelî birader. Ke mesacîde we mesabîhe. Mesacid cem'a mescidê baba. Mesacid cem'a mescidê. Cem'iyet tê de tekrar nebûye. Lê belê ev heye di herekat û sekenata de wek cem'a heqîqî ye a mukeser. O careka dijî He bi bi mukesertînî nayê cema kirin kalê min. We mesabîhe mesabîh cema misbahê misbah. Ê misbah jî cema mesabî cema wê mesabîhe cemiyet tê de tekrar nebûye kalê min. İja ji bo ku herekat û sekenat û weznê û edem cem carek din bê cemakirin bi cema mukesertînî Ev jê re dibêjin hukmî. Ew ew cem'a hukmî. Yani êk tekerrur kiriye tê de cem'iyet hukm e. Em vî navî lê datînin. Çi bû inşallah. Ve thanîhîma saniyê ji her du illeta baba et-tenîsû. Tenîs. Tenîs. Erê. Tenîs. Lê belê welakin lakin la mutlaqa bel ba'du eqsamî. Tu zanî çima wer dibêje baba? Erê, pêşî de nego we tenîsûn. We tenîsûn we me'rîfetun. Te dî got. Lê got tenîsûn, ne got we elîfet tenîsî. Ne got we elîfet tenîsî. We thanîhima et tenîsû. Tenîs wê de zikir kir. Got lakin la mutlaqa. Ne mutlaqa babam. Bel ba'du eqsamî. Belkî hinek eqsamê ha ji bo ku nebêjin bû tekrar ha. Ne madem tenîs li wê de zikir kir çi hewcî ku bigotana te dî li vê de qala tenîsê bikirina. Deme ew ayrî ye bavê min. Ev ya ayrî. Evana ê elîfa meqsûre we ya elîfa memdûde tê de ê wê de ê ku bi tê tê. Çêbû inşallah. Ê we huwe elîfet tenîsî. Ew jî elîfê ê tenîsê ne. Her du elîfê ê tenîsê. İnşallah çêbû. Ayrıca elîfê tenîsê. Elîfê tenîsê. Ew bedel ji pêş wan elîfa vajî. El meqsûretu wel memdûdetu. Elîfa meqsûre Elîfa a memdûde. Digot çima jê re dibên a meqsûre? Çimkî mehbûsê ji herekata ye. Hinka wer digot. Ya jî ji bo ku diddê memdûdê ye. A memdûdê ji xwe he memdûdê ye. Memdûdê ye kalê min. Elîfê tenîsê a meqsûre û a memdûde biranê hêja. Erê. Ey kullu wahidetin minhuma. Her hebekî ji wan. Çima were tefsîr kir? Tey daîma ez dibêjim îlla faîdê tefsîra hene. Bi kêmayî îbhamê rad dike. Dime di pêşî de îbhamek heye bi tefsîrê bi kêmayî ew. Îja heta hin tefsîra de îşaret, du îşaret, sê îşaret, gelek îşaret hene bi tefsîrê îfade dike. Çêbû? Dibê ey kullu wahidetî minhum. Ê di vir de kalê min. Tedî elîfê tenîsî. Meriv dibê qey tey dide wehemkirin bi meriv ku her du li ser hev illet dikin. Her du li ser hev qaim di meqamê du illeta de. Elîfet tenîsî. Ha? Îja got ne werê. Loma got ey kullu wahidetin minhuma. A ji bo vê wehma hanê rake kalê. Awa anî tewîl kir. Esas ev tefsîr ji vir jî dertê. Te dî divê tesnî û cem îxtîsara etfê ne. Îxtîsara etfê ne. E, e, te got elîfet tenîsî. Yani weka bibêje elîfun ve elîfun. Elîfun ve elîfun. Ha, elîfun ve elîfun. Yani tê fehmkirin jî ku hebo hebo ji wan yek yekê ji wan dibe ku nabe illet. Ku nabe illet kalê. Belkî li ser hev illet in. Îja awê wehmê ji ortê rakir kalê. Got ey kullu wahidetin minhuma. Wek çi? Ke hubla ve hemrae. Ke hubla ve hemrae. Ev hubla misala elîfa meqsûre. Hemrae Mîsala elîfa a memdûde. A. Çima vana tedî qaim in di meqamê du illeta da? Got li ennehuma lazîmanî lil kelîmetî wed'en. E. Lazimê kelîmê ne di wed'a xwe da. Çawa lazimê kelîmê ne? Ya la tufarîqanîha esla. Qet'en Ji kelîmê venaqil dikare. Daîma pê ra ne. Yanî fela yuqalu fî hubla hublun. Di hubla de nayê gotin hublun. Deme mufareqet nake jê elîf. Wela fî hemrae Humrun nayê gotin. Ê piştî ku ji wan mufareqet nake bû lazimî, feyuc'elu luzumuhuma lilkelimeti bimenzileti te'nîsin axere. Di menzîla Tenîsekî din de. Ev lizûma wan ji kelîmê re hate gerandin di menzîla tenîsekî din re. Illetekî din re. Wekî du illet tê de çêbûbin. Yek tenîs ê di dua jî lizûma tenîsê. Lizûma tenîsa lazimî. Çêbû. Ê fesare tenîsû mukerreren. Ê tenîs tê da bû mukerrer. Ji xwe Seydayê Belecamî qet'î got. Got fesare, geriya. Xweska bigota geriya di hukmê e yanî mukerrerê de. Tenîs heye. De ew tenîsa hanê çi lazimî çi xeyrê lazimî kalê min. A lazimî be jî tenîs e, a xeyrê lazimî be jî tenîs e. Çêbû ji we re. Hija qet'î Seyda gotiye. Fesare et-tenîsu mukerrere. Lê bi xîlafî tayî. Lê tenîsa lazimî manayê qet nikarî saqit bikî ne were. Welew navê ew ka bişinû. Erê karê min. Aha wek dibê Talhe Hubla Sehrae ne? Mesela Talhe te nikarî Talhe. Wek me got Hubla de nikarî bêjî Hubla. Ema bi xîlafî tayî. Bi xîlafa tê. Fe inneha leyset lazimeten lil kelimetî. Ew ne lazimê bînaa kelîmê ye. Ne lazimê sîxa kelîmê ye. Erê ne lazimê Erê ku min bîna murad bîna kelîmê wezna wê, sîxa wê, heyeta wê ne were. E. Heyeta wê yanî ededê hurûfê wê heta tedî tertîba hurûfa wesaîrê. İnşallah çêbû. Demekî meana gundê lazimê kelîmê lazimê bîna kelîmê ye. A eger çendî hinek îsbada tedî lazimî be çilo hinek lazim be jê neqete jî. Tey wek bêjî hicaret. He? Ticaret. Evana di eslê wan de heye. Di eslê wan de heye. Lê îtîfaq, tewafuq kiriye wan. Ava daxil bûye di madda wê de, di madda wê de. Daxil bûye di madda wê de. Ê me got çi? Murad bi bînaa kelîmê wezna wê, sîxa wê û heyeta wê. Welew di hinika tewafuq wer bê jî wek hicaret, ticaret ew jî hakeza zirar ew nake yanî. Bi xîlafa wê tê. Ew ne lazim e yanî. Fe inneha leyset lazimeten lil kelîmetî bihesebi eslil wed'î. Lê li gora eslê wed'ê bira gelî birader. Çunkî fe inneha wudi'at farîqeten beynel muzekkerî wel muennesî. Te te ne alametê tenîsê ta tenîsê e hatiye wed'kirin ku bibe fariq di navbeyna muzekker û muennesa de. Yanî wed'a wê ji bo ferqê ye bira. Ê felew arade leha el-luzûmu el-aridu li-aridin eger arid bibe peyder bibe pê re ne ji luzûmek aridî Kel elemiyetî mesela. Wek elemiyetê. Derî bi tê ye û wî hawayî bibe elem. Çêbû inşallah. Deme me got çi? Derî esas wek defa îhtîrazekî. Te got elîfa tenîsê qaime di meqamê di illeta de ji bo xatirê luzûma wî. Luzûma wî. Dey tenîs yek luzûm dito. Ê tê jî Zeman zeman dibe lazimî ne tê jî dibe lazimî Fatîme te, Talha te. Lê kun elem bin. Ew tê ne lazimî ne. Dibe lazimî. O tu zanî e'lam, elem mehfûzê ji texeyyurê ne. Mehfûzê ji teserrufê ne. Teserrufatî di wan de nabe ne. Ê gerekî em bêjin ê wek Fatîme, ê wek Telhe ne. Ew jî tedî wa têya wan bû lazimî ê ew jî ê qam bi tenîsa di wan de jî qam bi di meqamê di illeta de. A ev ya wek cewab e ji wir re. Divê felew arade lehe luzûmu eger arid bibe jê re Luzumtî jî lê aridîn, tê ji bo aridek çêbûye. Kel elemiyetî, tê elemiyet lê peyde bûye. E wê çaxê kel elemiyetî mesela lem yeqwe quwete luzumil wed'iyî. Quwetlî nabe kalê min, lem yeqwe. Tê qewîye yeqwa ne? Bavê elîme ye'lemûye. Lem yeqwe quwete. E, yanî mîsle quwwetî luzûmîl wed'î. Ew luzûma wed'î jî tê wek di hubla da û hemra e da ba. E dîsa quwetlî nabe kalê. Çimkî lê aridî ne. Lê aridî ne. Ji derva da ye. Berê jî bi ber got ne zatî ye. Aridî ye. Ê aridî pişta wê dibe li xaric. Lê elemiyet mesela lê peyde bûye. Ne ji elemiyetê bana wê ne bana. Lê ê ev elîfa ne were ye ha. Ew eslî ye. Ew zatî ye. Pişta wê li wê ye, li ser nigê xwe li piya ye kalê be. Ê kengê ê ku pişta wî li xelqê be, li cîkî derva be û ê ku li ser nigê xwe be kengê dibin wekî hev. Nabin wekî hev. Erê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala.